Em xêrhatina van dayika û xwîşka û bira dikin dîsa li vê derê hazir bûn Meclisa Sinûnê. Em ê dîsa dest bi Meclisa Sinûnê bikin, em ê karlî bikin. Ev berî çend heyveka ye dîsa êrîşê Tirkiya hatin hingê êrîş kirin. Çend hevalekin me şehîd ketin. Em ê dîsa ser karê xwe bisekin û em ê meclisa xwe ava bikin weke berê em ê dîsa êne meclisa xwe. Em ê xelkê xwe hemû em ê dîsa wê ên lî dîsa şixulê xwe û karê xwe tî de bikin. Em ê niha em ê niha dest bi hemla wê dikin bi rastî em ketîne tê ev îro û û ji doh ve bila me wî dest pê kirî. Em ê şixulê meclisê dîsa em ê bi rê ve bin û em ê karê wê dîsa çê bikin. Înşellah em ê weke berê em ê ser meclisê bisekin û em ê meclisa xwe çê bikin. No dîsa xelkê me hemû hatiye no çendê bîjin ev êrîşê Tirkiyeyê no çendê bên bila qesba xwe çê bikin bi rastî no çendê ew bikin em ê weke mesela dibêje çilo zilam moza dijwar dike em ê dijwartir bin û em ê wisa li ser bisekinin em ê her em ê li meclisê sekinin û em ê ser karê xwe bisekinin çendê bên teyarê di wan biqesifînin û li çayê Şingalê bidin em ê xurtir bin û em ê li ber bisekinin û Em xêrhatina van hemû hevala dikin. Îşella em ê dîsa weke berê me berdewam kin û em ê li ber em ê dîsa ser karê xwe bisekinin û spasiya we dikim. Serî dem jî xêrhatina van xwişk û biraya hemû dikin. Îro li Meclisa Sinûnê de em hazir bûyne. Wê dest bi hemla çêkirina Meclisa Sinûnê bikin. Bi rastî jî çi dibê bila bibê em terka kar û xebatê xwe nadin. Dijmin çi bike jî em ji tank û topê teyarê ê dijmin natirsin û çi dibê bila bibê em ê li ser karê xwe berdewam bin. Em ê vê meclisê dîsa ava bikin bila dijmin zanibê çi bike jî her em karê xwe berdewam dikin serketin ji we re. Ser ser.